nexin. Ji min netirsin. Ez jî zirarê nadim we. We av dabû min. Niha jî ez dixwazim we biparêzim. Û ji vir re dernekevin derve. An wê we bikujin. Tiştekî wisa bibe ez ê jî bimirim. Niha zû de miriye. Ji xwe diviya bimire ew yek bû. Min tiştekî xerab nekiriye. Min gel ji belayê xelas kir. Hew hebekî hewcedariya min bi aramî heye, bawer im ez ê wê jî li vir re bibînim. Na, here ji vira belayê Xwedê. Ez çavên xwe bawer nakim, ma tu hê dijî? Çawa bû ji min re bêje wî afirîdeyê tu anî vira? Min niha tu nas kir. Tu wî keşeyê ku em şopandin û Febûs kuştibû. Wî dawê xwe bigire. Pir baş tê bîra min. Ew kujerê nepeniyê wê şevê tu bûy. Dixwazim tu min efû bikî Esmeralda. Baş e, çima te em şopandin te zerar da wî? Bibêje, tu ji min çi dixwazî? Ez te dixwazim. Dildarê te me. Here ji vir, min berde. Vê keçikê tiştekî xerab nekiriye tu çawa dest didî? Çi bû? Te soza alîkariyê dabû min. Sakin be, ez ê alî te bikim. Binêr, divê ez rastiyekî ji te re bibêjim. Vê rojê yê ku xwestî bû ez te bigirim ev bû. Min fêm kir, êdî ez ji te natirsim. Bibore, dengê te qenc nayê min. Guhdarî bike, tu li vira rakeve. Min rûmeta wî pêk kir, lê wî ez rizgar kirim û aliyê min kir. Nexweşikbûna wî ne sûcî wî ye. Lê gava ku ez wî dibînim ez ditirsim, ne di destê min de ye. Nexweşikbûnê heta nika tu carê ev qasî ez neyşandibûm. Ma ez jî wek te dilkevir im. Ev parçeyek ji rojê ye. Wek perpetîna çivîkekî ye. Ma ez nikarim hezkirina xwe ji vê veşirim. Ma we xwest ez werim? Min xwest ez ji bo vêya spasiya te bikim. Ez wek xwe nû ji dayik bûme hîs dikim. Lingê min jî rehet bû. Xemgîn im, ez we nabihîsim. Tiştek tune ye, Rebenko. Ne sûcê min ev ji naqosan wisa bû. Tu çiqasî bedewî. Hûn dikarin bi tevgerên xwe bi min bidin fehmkirin ya jî ez dikarim lewên we bexwînim. Te çima ez xelas kirim? Min êrîşî we kiribû lê we roja din bi destên xwe av da min. Ez nikarim ji bin qenciga we derkevim. Bise, neçe ji kerema xwe re. Na, ez herim vê çêtir be. Gava ku hûn li min dinêrin ez pir berxwe dikevim. Çavên we yê tijî merhemet min qehr dikin. Vê bigirin, gava ku hewcedarî çêbû bi vê bang min bikin. li vê dê. Tişta ku dibêjin rast e, tu jî ji wan bawer dikî? Ez xwe qet bawer nakim. Nizanim. Dibên ku keçik xilas bûye. Ji ber ku keçik xelas bû pîroz dike, divê em jî tev li wan bibin. He? Her ku roj derbas dibin Esmeralda rehet dibe. Ji hêla din ve Febûşî dijî. Û her ku roj derbas dibin hîsek tenê di hundirê wî de mezin dibe. Keçika qereçî carnan li Quasimodo jî difikire. Ev girêdana wî ya bi jiyanê ve ye. Her tişt li hêlekî bi vî zilamê ecêb re bi ser ketibû ku girêdanek hevaltiyê deyne. Li hember vî bi çavgirtina xwe fersenda ku gelek tiştî hîn dibe bi dest xistibû. Êdî ez nema karim xwe li ber viya bigirim. Qet ji aqilê min dernakeve. Timî ew di aqilê min de ye. Raketî ya jî şiyar, ew bû rewşekî ku nikarim rakim. Çi bû ji Frollo? Di derheqê wî de fikrek te heye? Carnan bi rojan dernekeve derve, ji bo bi wayîz dayînê jî nayê vira. Belkî xwe qenc hîs nake, belkî jî nerehet e, belkî jî raneke ku pîrebokek li dera wî dijî. Li gor min wisa ye herhal. Febus. Febus. Carekî te serê xwe rakiriba jor û li min nêrîba. Serê xwe ranekir jî. Divê zanibe ku ez li vira me. Nabêjim li we fêm dikim. Hûn dixwazin em bang li wî bikim? Erê, ez xwe davêjim bextê we. Ji wî re bibêjin ku ez bang li wî dikim. Xwe navêjim bextê min, ez tavî lê dikim. Febus. Pîrozbahiya tawîlê dest pê bike û ev ê dawetê ji hefteyekê li dar keve. Ev bûyer êdî min xemgîn nake Fêbûs. Sozê bide min ku tu yê carek din min nexapîne. Ez soz didim te eşqa min. Ez ê wek zilamekî zewicî her tim berpirsiyariyên xwe zanibim. Ez ê bibim dilê te. Ji bo ku vana bibîne lê dûrbûna wê şansekî mezin e. Hey fermandar! Ha? Yeka ku dixwaze we bibîne heye. Min rehet bihêle eceleya min heye. Wê de here. Ka li jol binêrin. Yeka ku li benda we heye ez qala Esmeralda dikim. Ji wî re bibêje bila min rehet berde. Hûn nikarin vê bikin. Ew li benda we ye. Divê ez derevekî ji vê re bêjim. Divê ez bi rastiyê vê. Febûs li ku ye? Min ew nedît. Pir qerebalix hebû. Hewce bikira diviyabû te bi şev û pê de xwe bida benda wî. Carek din ez ê di vêya de bi ser kevim. Seyf.